Gel bînerên hêja û xweşî bînerên Kanala Zaxo evroke ji çarçovê xola Iraqê de ku Zaxo mêvadariya yana El Fehed kiriye di jiyê bin 16 saliyê de ku evroke demjimêr duyî nîvê yarî ev hate destpêkirinê. Tapa nava rasta yarîgehê de tapa destê gurkorên xwabî de lê hate birîn ji lay bergirîkarên yaneya El Fehed. Tabaka bilind ji bo nava rasta yarîgehê de her çavî kat çavê me kurê xabîrî bit aya dê gol hêde tomar kirinê hêrişek ji bo tîma Zaxo hêrişek ji bo tîma Zaxo çû ji derve yarîgehê out ji bo tîma El Fehed. Tapa destê bergirîkarên yaneya El Fehed da. Tabaka bilind bo nava rasta yarîgehê. Ev yariye dijiyê bin 19 bin 16 saliye dane. Serpereştiya rahêner War Ramazan Rahênerê ana Zaxo ku dijiyê bin bin 16 saliye da. Topa destê gulparêziyana El Fehed da. Dubare yarî hate destpêkirinê. El Fehed Enîziyana Zaxo mêvandariyana El Fehed kiriye yarîga Delal ya nêzîk meheda teknîkî. Hêrişa ji bo tîma Fehed. Hêrişa ji bo tîma Fehed. Hêriş hêriş lê hate birîn ji layê bergirî kanin yana Zaxo. Tapa çû ji derve yarîgê. Out ji bo tîma Fehed. Tapa layê çepê yarîgehê. Bo nava rasta yarîgehê de. Ev pişkujên paşeroja Zaxo ne ve yarîzanet bin şiyê 16 saliyê de ne. Topaloyê rastê yarîgehê de. Li dubara hata birîn ji layê bergirîkarê yana Fehed. Hêrişeke hevdeh ji bo yana El Fehed. Hêrişeke hevdeh ji bo Fehed. Lê tapa bêjim hate destê yarîzanê jimare 25 yana El Fehed. Dubare hêrişek ji bo El Fehed lê diba hate birîn ji layê gulparêz yana El Zaxo. Faul. Em şibijin offside ji bo tîma Yana Zaxo. Offside ji bo tîma Zaxo. Tava destê gulparêziyana El Fehed. Topum naverasta yarîgehê de dubare hate birîn ji layê bergirîkarên yana El Fehed. Ev yariye ji bo yaneyên her duyan dê zehmet bi çunkî rastî dijiyê bin 16 saliyê de û divê gorapana yan ya yariyê ji bo van yarîzanan yarîzanan dê piçekê zehmet kevîte. Çunke ev yani em bêjin 15 salî ne 15 salî cêwaz e ji bo yarîzanet mezin. Papa çû ji derve yarîgehê. Out ji bo tîma yana El Fehed. Lê dubare lata birîn ji layên yarîzanê diyaneya Zaxo ve. Dubare out hate encam dan. Hêrişek ji bo tîma Zaxo. Hêrişek ji bo tîma Yana Zaxo. Lê hate birîn ji layê bergirî karê Yana Elfet. Dibare, dibare, dibare hêriş. Dibare hêriş ji bo Zaxo faul. Faul. Offside ji bo yaneya El Fehd. Golparêz Yana El Fehdê offsideê encam dat. Tabaka bilind bûna varasta yarî gede bû zûna gula Zaxo. Lê golparêziya Naza xweş ya kontrolê ser tapê biket. Belê bînerên hêja tabaka. Hêrişa ji bo tîma Zaxo lê offside. Dubare offside. Offside, offside. Tapa dastê yanî zanî dana El Fehd da. Bergirî Kanyana Fat ji bo yarîzanê yanê El Fat Hesên. Yarîzan Hesên ji bo yarîzan Musa. Musa ji bo yarîzan Mihemed. Mihemed Faul. Faul li ser yarîzan El Hisên El Hisênî. Tapa destê yarîzan Musa Elî de yarîzanê yana El Fehd. Hêrişek ji bo tîma El Fehd. Hêrişek ji bo tîma El Fehd. Lê dubare tebrî ji li bergirî karê yana Zaxo. Tapa dîrî gola xwe xist dubare. Her çawa bêt Dadvanî faul hejmart. Dadvanê firka xwe de faul hejmart û faul ji bo tîma Yana El Feth tapa destê yarîzan Ebasî da. Ebas lê serkeftî nebû dubare bû destê golparêz Yana Zaxo Sîhat Xelatî da. Hela Sîhat golparêz Yana Zaxo dijiyê bin 16 saliyê da tapa Bilind kir bo nava rasta arîgeyê da lê dubare tepa çû destê golparêz Ebbas Heyder Sebîh golparêz yaneya Elfe di jiyê bin 16 saliyê da. Golparêzê yaneya Elfe tepa bilind kir bo nava rasta arîgeyê da. Lê dubare hata birîn ji Zaxo ve. Û dubare hêrişek ji bo Zaxo. Hêrişek ji bo Zaxo. Yalla Zaxo, yalla Zaxo, yalla Zaxo Ebrûke Fehed. Gol baran bikin. Ebrûke Fehed gol baran bikin. Lê çû ji derve yarîgehê tu serkeftî nebû ya Zaxo û di vê hêrişê de. Serkeftî nebû out ji bo tîma yana El Fehed. Tapa destê golparêz Ebbas Heyder Sebîh Ebû Eldîn daye ew kaptinê yaneya El Fehed di jiyê bin 16 saliyê de. Dubare hata birî ji bergirî karên êrişberî yana Zaxo. Yalla Zaxo, yalla Zaxo, yalla Zaxo. Sîmî Semyan, Semyan, Semyan tu serkeftî nebû. Dubare ke hêrişeka hevdij ji bo yana El Fehed. Hêrişeka hevdij lê dubare yarîzanên yana Zaxo şiyan kontrolê ser tabê bikin. Hey hewar, hey hewar, hey hewar. Ne wextê şaşiyane, ne wextê şaşiyane. Hêrişên xwe pêçewane bikin û hêrişên xwe bibine golê û golê tomar bikin ya Zaxo. Dubare tapa taverî ji layê Yana El Fehd ve. Yana El Fehd lê bergirîkariya na Zaxo şiya kontrolê ser tapê biketin. Yalla pêçewane hêrişek ji bo Zaxo. Soç derve yarîgehê a ji bo tîma Yana El Fehd. Tapa destê yarîzan Musa Elî daye. Yarîzan Yana El Fehd. Tapa bilindkirinê li dubare bergirîkariya Naza xwe şiyan tapê dîr bixin û out out ji bo tîma ya Naza xwe. Rahêner Rahênerê tîma Zaxo dijiyê bin 16 saliyê da war Ramazan ka aya dê serkeftî bitin war Ramazan di vê yariyê de. Heta nûke yarî bi encamê çin ne bi çin ne. Heta nûke êşî yanê gol nekiriye destpêka deh xulekên destpêkê ne. Deh xulekên destpêkê derbas bîne. Zaxo çin ne û yana Elfehed çin ne. Yarîgeha Delal ya nêzî Peymangeha Teknîkê. Faul ji bo tîma Zaxo. Yarîzan Mihemed Tariq dê faulê encam detin an jî ki Digel Fîrka Dadvanî faul hate encam dan di asîsteka ciwan bi serê Zerînê Zaxo. Lê dubare serkeftî nebû. Serkeftî nebû ji layê bergirîkarên Yana El Fehed şiya kontrolê ser topê bikin. Hêrişek pêçewane ji bo Yana El Fehed. Hêrişek pêçewane ji bo Yana El Fehed lê dubare kurên Xabîrî bersîngî ne û nahêlin hêzên yarîzanên Yana El Fehed derbas bibîtin. Topa destê nava rastkarê Yana Zaxo da. Lê dubare hate birîn ji layê bergirîkarê Yana El Fehed ve. Topa destê yarîzan Hesên Felah. Yalla Hesên, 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 Hesên ji bo yarîzan yarîzan Yana Zaxo topa hate bilindkirin. Lê dubare hate birîn ji layê bergirîkarên Yana El Fehed. Topa destê yarîzan Hesên Hesênî da. Dubare diger fîka dadvanî faul hejmart. Topa bû destê yarîzan Mihemed Tariq dubare. Mihemed Tariq faulê encam da. Mihemed Tariq faul Ji bo yarîzan Yunus Cim'eyê hêla. Yunus Cim'e ku dê faulê encam dat. Digel bangê Xwedê em dê komentariyê segîn ku heta bang xilas bîtin înşallah dê dubare yên xizmeta hewayên hêja de. Piştî dimayka înana bangê Xwedê dubare hatine xizmeta heweyên hêja da diyariya Zaxo digel yana El Fehed yarîgeha dera dibin jiyê 16 saliyê da heta nûke encam çi ne çi ne ku Zaxo hîç gol tomar nekiriye herwasa jî yana El Fehed hîç gol tomar nekiriye. Belê bînerên hêja bînerên kenalê Zaxo şiveyekî zîndî bo heweyên hêja vê yariyê vediguhêzîn hemî yariyên Zaxo ku di jiyê bin 18 21 salî heta nûke heta bin jiyê 16 salî de bo hewên hêja dê veguhêzîn hindîke yarîgeha delal dabîtin. Korner hate encam dan tapa çû ji derve yarîgehê out ji bo tîma yana Zaxo. Out ji bo Zaxoyiyan. Hêrişek ji bo tîma yana Zaxo lê dubare hate birî ji bergirîkarên yaneya El Fehed ve. Faul û karteka zer. Karteka zer bû yarîzanê ana Zaxo. Karteka zer, karteka zer. Tapaka bilind bû nava bo zona gola Zaxo lê dubare faul fîrka dadvanî faul hejmart. Digel fîrka dadvanî faul hejmart faul ji bo Zaxoyan. Tapa destê golparêsî hat Xelat Hesen. Tapa destê golparêziyana Zaxo Sîhat Xelat Hesenî daye. Tapa hate bilindkirin. Hate bilindkirin bû zona golayana El Fehed. Dubare tapa hate bilindkirinê lê bergirî kariyana Zaxo şiyan kontrolê ser tapê bikin. Faul. Faul, faul. Gel fîrka dadvanî faul hejmart. Tapa destê yarîzan Musa Elî da yarîzanê ana El Fehed ku dê fê faulê encam ditin. Oye çavê me el wêrê çavê cemawerî lê ne ka oye Zaxo dê şê serkeftê tomar kir. Offside. Bes oye dadvan tu tu dibînî offside an jî ne. Lê diyar bû offside bû bes her çaw biryariya te ya dadvan tapa birî ji lay bergîrî karên yana Zaxo. Dubara tapeka bilind. Tapa destê yarîzanê yana El Fehed dubara hata kontrol kirinê. Sê beramberî ek, sê beramberî ek yana El Zaxo. Lê dubare hata birîn ji layê nava rastkarên yana El Fehed tapa destê yarîzan Mihemed Elî yarîzanê El Fehed dubare hata birîn ji layê yana Zaxo. Tapa destê yarîzan Semyan Semyan lê hate birinkirin lê serkeftî nebû. Dubare bû bergirî karên yana dubare Semyan dubare Semyan dubare Semyan lê dubare tapa tep hêztir bû piçekê batîtir bû. Em da bêjin da yarîzan gehetê. Da yarîzan Mihemed Salim gehetê bes ba ya Semyan tapa te gelek hêz bî. Her çawa bît înşallah wextê may demiyê may ku Zaxo evrûke bişêt serkeftinê tûmar biketin. Evrûke Zaxo bişêtin bi înşallah ast û encam pêşrew bitin. Hêrişa ji bo yana El Fehed çû ji derve yarîgehê out ji bo tîma Zaxo tapa destê golparêsî hat xelat Hesen Hesen. Ew kesê nûke yariyê dikin di bin jiyê 16 saliyê de hemî 2010 li vêre diyar in 2010 û 2011 feqet. Faul ji bo tîma Zaxo. Faul ji bo tîma Zaxo. Dikê faulê encam det yarîzanê yana Zaxo Mihemed Tariq. Dê faulê encam detin. Aya aya Mihemed Tariq. Dê şey bi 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 vê lêdanê asisteka ciwan bi serê zêrînê Zaxo yarîzanê Zaxo gol bête tomarkirinê. Yalla Mihemed. Mihemed Tariq tabaka bilind, Mihemed Tariq tabaka bilind. Lê çû ji derve yarîgehê serkeftî nebû. Serkeftî nebû. Rastî asîsta te ya ciwan bû. Lê mixabin ya Mihemed Tariq. Ku te neşiya asîsteka ciwan tûmar bike ku bi serê zêrînê yarîzaniya naza xwe tapa biçîte gola El Fehed da. Tapa destê golparêzî yana El Fehed. Abbas Heyder Sabîh. Ebû Eldenîn. Yalla Abbas Heyder. Tapa bilind bû nava rasta yarîgehê de. Dubare hata birîn ji lê ya Zaxo ve. Nîva doyê rastî hetanî ke hîç hêrişeke wesa ne ji layê Zaxo ne ji layê Fehed ve nehatiye kirinê nehatiye encamdanê. Çaverê demê bêtin înşallah ka dê ast û encamê kîşî yanê pitir bihêz bin. Ast û encamên yana Zaxo yan jî ast û encamê yana El Fehed lê nûke Zaxo di erd û cemawerê nava erd û cemawerê xwe de viya ba Zaxo gelek hêztir bîtin û yana El Fehed golbaran biket. Yana El Fehed golparan biket. Hêrişe ji bo tîma El Fehed. Hêrişe ji bo tîma El Fehed lê dubare bergirî karê ana Zaxo şiya kontrolê seta biket yala Aram Salah. Aram Salah dê serkeftî nebûya Aram. Serkeftî nebû tapa dubare bilind kir bo navara sarîgehê de hata birî jilayê yane yarîzanê yana El Fehed dubare hata birî jilayê Zaxoyan ve Yalla hêrişe ji bo Zaxo. Yalla Zaxo, yalla Zaxo, yalla Zaxo. Yalla Semiyan, Semiyan, Semiyan ji bo yarîzanê ya na Zaxo Mihemed Mihemed Tariq li golparêzê yaneya yaneya El Fehed Abbas Heyder şiya kontrolê ser tapê biketin. Tapa destê yarîzan Abbas Heyder. Tapa destê golparêz Abbas Heyderî da. Tapa bilind kir ji bo nava rasta yarîgehê da bolayê rastê bolayê çepê yarîgehê çû ji derve yarîgehê a ji bo tîma yana Fehed. Ew ji bo yana El Fehed. Tabaka bilind. Dubare hate birîn. Çû ji derve yarîge a ji bo Zaxoyan. Out ji bo Zaxo. Out hate encamdan lê ger fîrka dadvanî faul hate hejmartin li ser yarîzan Mihemed Salim Ehmed. Mihemed Salim Ehmed ku dê lêdanek KDK vê lêdanê encam dat. û ev lêdane dibîte eger hindek ku gol li ser yana El Fehed bête tomarkirinê an jî ne. Yarîzan Ebdulwahid Ebdulcebar Heyder divê lêdanê encam dat. Serpereştiya rahêner yaneya Zaxo dibin jiyê 16 saliyê de war Ramazan. Aya war Ramazan dê serkeftî bit an jî ne di vê yariyê de. Hêrişek ji bo Zaxo. Yalla Zaxo, yalla Zaxo, yalla Zaxo. Lê serkeftî nebû. Tapa çû ji derve yarîgehê. Out ji bo tîma Zaxo. Out ji bo tîma Zaxo. Ne out ji bo tîma Yana El Fehed. Tapa destê yarîzanê Yana El Fehed da. Bergirî karê Yana El Fehed lê dubare hata birîn ji layê kurên Xabîrî tapa destê yarîzan Enes. Enes lê dubare hiç neçû ji deverîgê. Yalla Enes yalla Enes lê dubare faul fîrka dadvanê nehate hejmartinê û faul nehate hejmartinê. Tapa destê bergirî karê Yana El Fehed da dubare. Yarîzan Merat Merat ji bo yarîzanê yana Musa Elî Musa Elî ji bo yarîzan Mihemed Elî Mihemed Elî Mihemed Elî bola çepê yarîgehê Hêrişe ji bo tîma El Fehed. Hêrişe ji bo tîma El Fehed lê dubare bergirî karên yana Zaxo şiyan tapê dîr bixin û korner ji bo tîma yana El Fehed. Korner ji bo tîma El Fehed. Heta nike Zaxo çi ne û yana El Fehed çi ne. Encam sıfır bi sıfır e, 0-0 çi ne bi çi ne. Korna ji bo tîma El Fehed. Korner ji bo tîma El Fehed. Korner hate emcan dan lê dubare. Kurê Xabîrî yarîzanê ya naza xwe Abdulwahid Abdulcebar şiya tapê dîr bixit û dubare kornerê tapê bavê te ji derve yarîgehê û korner ji bo tîma Yana El Fehed. Ev kornera duwê ye ji bo tîma El Fehed bête duristkirinê anko bo yana El Fehed bêtin. Ev kornera kornera duwê ye di vê nîvê de. Dubare tapa hate bilindkirinê. Dubare her yarîzanê yana Zaxo Abdulwahid şiya tapê dîr bêxit. Yalla yalla hêrişeka hevdij ji bo Zaxo. Hêrişeka hevdij ji bo Zaxo. Yalla Zaxo yalla Zaxo yalla Zaxo. Lê dubare hate birîn ji layê bergirîkarê yana El Fehed ve Musa Elî. Musa Elî ji bo yarîzanê yana Abbas. Abbas Abbas tapeka bilind lê dubare serkeftî nebû. Bo layê rastê yarîgehê. Tapa destê bergirî karê yana El Zaxo da. Yalla Zaxo yalla El Zaxo yalla Zako. Yalla Zaxo golê tomar bike serkeftinê tomar bike evruke. Yalla Zaxo êrişek ji ku Zaxoyan. Yalla Semyan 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 Semyan. Yalla serkeftî nebû dubare hata birî ji bergirî karê yana El Fehed dubare tapa destê yarîzanê yana Zaxo Hesen Felahî da. Hesen Felah ji bo yarîzanê Mihemed Tariq Mihemed Tariq Mihemed Tariq Mihemed Tariq Yalla Zaxo yalla Zaxo Tepa çû ji derve yarîgehê Korner ji bo Zaxo Korner ji bo Zaxo Semiyan Temer got dê kornerê encam det Dê kornerê encam det Yekem ya kornera ciwan bi asisteka ciwan Semiyan tomar bike Semiyan asisteka ciwan Cemalê Zaxo asisteka ciwan ji te divê tapek bilind kirin Tapa hate bilindkirin lê dubare serkeftî nebû tapa çû ji derve yarîgehê. Out ji bo tîma yana El Fehed. Tapa destê golparêz Abbas Heyder golparêz yana El Fehed. Bergirîkarê yana El Fehed tapa destê yarîzanê yana El Fehed hate bilindkirin. û bergirî bû nava rastkarên yana El Fehed û tapa çû ji derve yarîgehê out ji bo tîma El Fehed. Tapa destê Musa Elî da ku dê faulê awtê encam detin. Çû ji derve yarîgehê. Ew ji bo tîma Zaxo yarîzanê yana Zaxo Mihemed Tariq dê ew te encam da. Dubare Mihemed Tariq Mihemed Tariq Mihemed Tariq faul. Dadvanê yariyê fîrka xwe lê da û faul hate tomarkirinê. Yarizan Yunus Cuma dê faul encam dat. Yalla ya Yunus. Yalla ya, ya Yunus. Tapê bilind bike bi asisteka ciwan. Asisteka ciwan tomar bike ya Yunus. Asisteka ciwan ya Yunus tapê bilind bike. Lê dubare hate birîn. Dubare tapa destê yarîzan Enes Celalî da. Yalla ya Enes. Yalla ya Enes tabaka bilind ya Enes. Ya Enes ya Enes ya Enes ya Enes. Lê dubare hate birîn ji layê yana El Fehed ve. Yalla yalla Zaxo. Hêrişeka pêçawane ji bo El Fehed. Hêrişek hêrişek yarîzan yana El Fehed Hesên El Hesênî. Ji bo layê çepê yarîgehê. Tabaka bilind şat lê dubare golparêzê yana El Zaxo Siyad Xelat şiya kontrolê ser tapê biketin. Golparêzê yana Zaxo Siyad ku ev hemî. Dijiyê bin 16 saliyê de ye. Dubare topa hate bilind kirin bo nava rasta yarîgehê de. Offside. Offside, offside, offside. Topa o faul. Hêrişe ji bo tîma El Fehed. Topa destê yarîzanê yana El Fehed da yarîzan Musa. Musa hêrişek Musa. Lê dubare hata birîn ji layê yana Zaxo ve. Biburin. Topa çû ji derve yarîgehê out ji bo tîma Fehed. Out ji bo tîma El Fehed yarîzan Musa Elî dif fa vê outê encam det heta nûke yarî di berjewendiya hîç tîmekê de nîne her Zaxo çi ne Fehed çi ne Topa destê naverastkarê diyana Zaxo da Li dubare hata birîn ji li bergirî kariyana El Fehed ve Hêrişek ji bo Fehed lê dubare hata birîn ji layê Zaxuyan ve. Tapê Tuanat ê te birînê. Tapê Zaxuyan ê te birînê. Hêrişên Zaxo heta nûke diyar nabin. Heta nûke Zaxo em çi hêrişê we nabînin. Yalla hêrişekê bînin tomar bikin û golê tomar bikin. Tapa çû ji deverîgê ew ji bo tîma El Fehed. Out ji bo tîma Fehed. Tapaka bilind li dubare êrişek ji bo tîma El Fehed. Yarîzan Mihemed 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 hêriş berê yanê El Fehed. Mihemed ji bo Nor Nor Hisên Nor Hisên eve yarîzan tana eger bes esnavê tana bime hewer hemî Hisên El Hisênî ne. Hemî El Hisên El Hisên El Ebas in. Yarîzanê yana El Fehed. Abbas hem El Hisên Yarîzan yana jimare 6 dubare tapa destê yarîzan Mirad Mihemed da. Tabaka bilind hêrişek ji bo yana El Fehed. Tapaka bilind lê dubare hate birîn ji layê yana Zaxo ve faul hate encamdan li ser yaneya El Fehed û faul ji bo tîma El Fehed. Lêdanek ji bo tîma El Fehed. Lêdanek ji bo tîma Fehed. Yela Zaxo ve tapê bizivrînin. Tapa hate bilindkirin bi serî. Lê dubare faul hate encamdan faul ji bo Zaxo. Faul ji bo Zaxo. Min gote hewe yariyeka giring e. Yariyeka Zaxo çi pê nebit roja Ekşembê dê mêvandariya yana El mêvandariya yana El Qasim ketin. Ku roja Ekşembê demjimêr 7:30 Zaxo yariyeka giring e diyarîga Zaxo ya nêvdewletî da. Daxwaz cemarê dikin ku Zaxo yariya heyî di xola stêrên Iraqê da. Hemî ji amade min serkeftina Zaxo giring e. Hemî hemî yariya Zaxo giring in. Hemî serkeftinê Zaxo giring in. Tapa navara yarîgehê da. Tapa da layê çepê yarîgehê da. Destê yarîzanê yana El Fehed da. Ji bo yarîzan Baqir, Baqir Hesen, Baqir Hesen ji bo Hesen Hesenî. Hesenî ji bo yarîzanê Musa Elî. Musa Elî ji bo yarîzan Ebbas Hesa Esam. Dubare tapa te bilind kirin lê dubare çû ji deverê out ji bo yana El Fehd. Out ji bo El Fehd. Dubare faul tapa çû ji derve yarîgehê. Faul ji bo tîma El Fehd. Heta nûke yarî bi encamê çin ne çin ne. Di xuleka 35ê de 10 xuleket mayîn ku dê bi nîva êkê bi dûmayê ketin yariya Zaxo di geriyana El Fehd jiyê bin 16 saliyê de di xula Iraqê. Lêdanek ji bo yana El Fehd. Lê daneger Fîrka Davanî tapa hate bilindkirin lê dubare bergirî kariyana Zaxo yarîzan Salar Şewket şiya tapê dîr bixit û korna ji bo tîma yana tîma El Fehed. Korner, korner, korner. Ger Fîrka Davanî tapa hate bilindkirinê lê dubare hate birîn ji layê bergirî kariyana Zaxo. Êrişek pêçewane ji bo Zaxo. Êrişek pêçewane ji bo Zaxo. Êrişek pêçewane ji bo Zaxo. Lê şaşiyek. Şaşiyek li dubare. Yarîzan Abdulwahid. Yalla Abdulwahid şat. Abdulwahid şat. Abdulwahid, Abdulwahid, Abdulwahid. Lê serkeftîne bûye Abdulwahid. Abdulwahid derî bin Hûsa dubare nabineve. Abdulwahid derî bin Hûsa dubare nabineve. Şatke, şatke. Hiç yarîzan gerte da nebûn. Û delîvê tûsa bar bikeve êkem delîve bû bû te hatî. Bû ya naza xwe hatî. Ku te şiya tu gola vê delîvê tûmar bikey. Her çawa bêt faul ji bo zaxoyan. Faul ji bo zaxo. Tabaka bilind bo zona El Fehed bo zona El Fehed dubare tapa destê bergirîkarên yane El Fehed hata dubare hata birîn ve Yarîzan Mihemed Elî Mihemed Elî bo Husên yarîzanê yana Fehed El Husên Husên ji bo yarîzan Nor El Husênî Li dubara hata birîn ji lay bergirîkarên ana Zaxo û tapa çû ji deverîge ew ji bo tîma Fehed. Ewt ji bo tîma El Fehed. Dadvan dê çêjmêrît. Musa Elî karteka zer. Karteka zer Musa Elî nizanim ka çi meseleye karteka zer hate dan. Tapa hate gorîn ku yarîzanê ana Alfet yarîzan Musa ku xelet out encam da dubare bû yana Zaxo hate tomarkirinê out. Faul. Faul. Faul ji bo tîma Fehed. Heta nike yarî çin ne çin ne. Zaxo hiç gol tomar nekiriye her wasa jî Fehed jî hiç gol tomar nekiriye. Tabaka bilind ji bo zona gola Zaxo bi bara tapa da binî ji layê Fehediyan ve ji layê Fehed yana El Fehed. Dubare hate birîn ve tapêt bilind. Ev yarîzanê tenê hemî 2010 û 2011 ne. Anku em şên bêjin bin jiyê 16 saliyê de 14 û 15. Ev yarîzane dibît wan zehmet bît di yarîgeheka wisa mezin yarî encam bidin. Ya lewanê eger wisa jî bît baş e her çawa bîtin. Ev ê tenê dibin paşerojê yarîzanê yana Zaxo yê noke bin jiyê 16 salî de bin paşeroja yana Zaxo ya ya serekî dibine paşeroj. Ev ê tenê paşerojê Zaxo ne hemî kurên Zaxo ne. Ev ê tenê pişkojên Zaxo ne. Rayner yana Zaxo wa Ramazan dubare yarîzanê yana El Fehed Mihemed Elî Gazî Gel fîrka dadvanî yarî hate gel fîrka dadvanî nîva ekip dimayîk hat. Bi encamê çi ne bi çi ne. Yana Zaxo di gel yana El Fehed di jiyê bin 16 saliyê de heta em wanî nîva duê bimîne min çavdêriya Xwedayê mezin de. Navê Xwedayê mezin û dilovan di gel fîrka dadvanî nîva duê ya yariya Zaxo di gel yana El Fehed dihête destpêkirinê. Yariya hate destpêkirinê heta nûke çi ne çi ne nîvayekê bi 0-0 dimayî kat yana Zaxo neşiya hîç golekê tomar biket herwesa yana Fehed jî hêj neşiya hîç golekê tomar biketin. Nîva duê nîva rahênera ye. Ev yane ev yariye di jiyê bin 16 saliyê de Zaxo mêvandariya yana El Fehed kiriye di xola Iraqê de yarî yarîgeha Delal de. Li vêre nîva duê tê de dest pê kirine nîva rahênera de. Rahênerê yana Zaxo aye. Wa Ramazan dê şêten wê gorankariya xwe û wê xeta xwe şêten goran nîva duwê yarîzanê xwe fêr bikin serkeftinê tomar biketin an jî ki rayênerê ana El Fehed da. Nuke tapa çûj derve rêgehê out ji bo tîma Zaxo. Out ji bo tîma Zaxo. Tapata bilin kirin bû destê golparêzê yana El Fehed. Tapa çû ji derve yarîgehê out ji bo tîma yana Zaxo. Out ji bo Zaxo. Out. Out, out, out hate encamdan. Yalla Zaxo. Yalla Zaxo hêrişê bike. Hêrişê bike û zextê bike û golê tomar bike. Yalla Zaxo, yalla Zaxo. Dimayekê gel fîrka dadvanî tapa çû ji derve yarîgehê. Tapa çû ji derve yarîgehê out ji bo yana El Fehed. Out ji bo yana El Fehed. Belê. Hêrişek ji bo tîma Fehed. Hêrişek bû tîma Fehed lê dubare ji layê bergirîkarên ya naza xwe tepa hate birînê. Datvanî faul nehejmart. Hêrişek dubare ji bo Fehed lê tepa çi ji deverîgê korner ji bo tîma El Fehed. Korner ji bo tîma Fehed. Êkem korner ji nîva duê de dihête encamdan. Yekem korna ji bo tîma Fehed û yekem korna ji nîva doyê de. Aye heta nûke dê ast û encamet kişiyanê ê bilind bin û hêne gorînê. Aye ast û encamet yana Zaxo yan jî ast û encamet yana El Fehed. Hêrişe ji bo tîma Fehed lê dubare bergirîkarê yana Zaxo şiya tapê dîr bixitin. Hêrişek dubare ji bo Fehed lê tapa çû ji derve erîgehê a ji bo Zaxoyan tapa destê golparêz Sîhat Xelat Hesênî da. Tapa destê golparêsî hat Xelat Hisênî. Tapa hate bilindkirin bo nava rasta yarîgehê de. Tepa hate bilindkirinê. Dubare bû destê bergirîkarên yana Zaxo bo golparêz Siyad Xelat. Dubare tepa bû nava rasta yarîgehê de. Faul. Faul ji bo tîma Zaxo. Faul ji bo tîma Zaxo. Hejî gotine ye roja ekşem babet. Zaxo di mêvandariyana Alqasim kir di xola Iraqê de. Xola stêrên Iraqê. Li yarîga Zaxo ya nêvdewletî demjimêr heft û nîvê. Dubare tepeka bilind lê serkeftî nebû golparêziyana Zaxo. Hêrişe ji bo tîma Zaxo tepa destê Abdulwahid. Abdulwahid hêrişek. Oh ho ho ho. Faul. Faul. Li ser golparêz Abbas Heyder Sabîh Ebû Eldinîn. Ev navê çarqoliyê golparêzê yana El Fehd e ku kaptenê wan a golparêz Abdul Abbas e. Tapa te bilind kiribû naverasta yarîgehê de. Dubare layê bergirîkarên Zaxo tapa hate bilindkirin ve bû zona El Fehed. Offside lê dadvanî îş nehejmarte. Heta nike encamên yana El yanî heta nike Fehed baştir tê de dinê nîva duê heta radeyekê faul. Faul ji bo Fehed yarîzanê yana Zaxo tişên gavtinê bû. Doxa selametî bo yarîzanê Zaxo dixwazîn. Daxwaza selametiyê bo yarîzanê Zaxo dixwazîn. Heta nike yar nîva duê dest pê kir. Yarî wekeve çin ne çin ne sifir sifir zîro zîro. Dixwe selametiyê bo yarîzanê ana Zaxo dixwazîn ku yarîzan dê çi rastî tişên gavtinê bû dê tin dê hêta gorîn kirinê gorîn pê pê hêta kirinê destê rahênerê yana Zaxo bin jiyê 16 saliyê de rahêner War Ramazan yarîzan yarîzan Mihemed Mistefa Xelîl tête nava yarîgehê de. Yarîzan Mihemed Mistefa. Daxwaz selametî yarîzanê Yana Zaxo. Yarîzan Mihemed Salim tûşên gavtinê bû. Mihemed Salim bû ji derve yarîgehê tûşên gavtinê bû. Yarîzan Mihemed Mistefa Xelîl hate nava yarîgehê de. Mihemed Mistefa Xelîl. Mihemed Mistefa Xelîl hate nava yarîgehê de. Korner ji bo Yana Fehed. Korner ji bo Yana Fehed. Tapa hate bilindkirinê lê dubare bergirîkarên Yana Zaxoşiyan tapê kontrol bikin. Dubare tapeka bilind golparêz Yana Zaxo golparêz Siyad Xelîl şiya kontrolê ser tapê biketin û hêrişek ji bo Zaxo. Hêrişek Abdulwahid. Abdulwahid serkeftî nebû. Abdulwahid serkeftî nebû. Abdulwahid serkeftî nebû. Topa çû ji derve yarîgehê. Out ji bo tîma Zaxo. Yalla Zaxo. Yalla Zaxo hêrişek. Yalla Zaxo hêrişek. Lê dubare. Bergîrîkarên Fehed şiyan tapê dîr bixin û out ji bo tîma El Fehed. Out ji bo tîma Fehed. Yarîzan Abbas Abbas Elî an jî ne dê yarîzan yarîzan Marat out hate encamdan. Yalla hêrişek ji bo Zaxo. Yalla Zaxo yalla Zaxo yalla Zaxo. Hêrişek ji bo Zaxoyan. Hêrişek ji bo Zaxoyan. Hêrişek ji bo Zaxoyan. Lê serkeftî nebû. Yarîzan Mihemed Mistefa serkeftî nebû di vê hêrişê de. Dubare hêrişeka hevdiş ji bo yana El Fehed. Yalla yalla yariyê bikin yalla yariyê bikin. Yariyê bikin û golê ji bo Zaxoyan bînin. Yalla Zaxo! Lê Allah hêrişek! Lê dubare dadvanî çi çi nehejmart. Hêrişek pêçawane ji bo Fehed. Hêrişek pêşawane. Yalla yalla dubare Zaxo. Dubare Zaxo dubare Zaxo. Yalla dubare Zaxo. Lê serkeftî nebû Zaxo. Serkeftî nebû di hêrişên xwe de. Ev rike Zaxo nisa xêr e. Şans nîne, rêgir e. Her çawa bîtin înşallah ast û encamê Zaxo baştir bit. Ast û encamê Zaxo baştir bitin. Yalla Zaxo. Taba destê hêrişberên yana Zaxo de ne. Lê dubare hate birîn ji lay bergirîkarên yana El Fehed. Tapa layê çep layê çepê yarîgehê de. Tapa layê çepê yarîgehê de. Çû ji derve yarîgehê a ji bo tîma Fehed. Tanike yarî bi hemastirit bit oh ho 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 yarî zanî ana zaxo tuşî yên gaftinê bû. Aya eve mesele ki divê çendê daya aya bû çi eve xîlalê pênc xulekan da di yarî zanê zaxo hîç pê hîç egerek tuşî yên gaftinê bûye. Yarî zanê zaxo di bijiyê bin 16 salî di şên gaftinê him gaftinê bû her wasa yarî zanê ana elfejek. Selamat bû yarîzan Hesen Felah yarîzan yana Zaxo. Out hate encamdan. Out hate encamdan. Tabaka bilind. Tabaka bilind hêrişek ji bo El Fehed. Hêrişek ji bo El Fehed. Hêrişek lê dubare golparêz yana Zaxo Siyad Xelat Hesen şiya kontrolê ser tapê biket. Tapê bo bergirîkaran bavêt û dubare tapa bilind ji bo Zaxo. Lê dubare hate birîn. Oh ho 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 ho. Faul. Faul ji bo El Fehed. Faul ji bo El Fehed. Belê bînerên hêja heta nuke yariya Zaxo digel yana El Fehed dijiyê bin 16 saliyê de. Heta nuke nîva doyê de az çi ne bi çi ne. Sifir bi sifir bi zîro bi zîro ye. Çaverêyî vê demê mayîne aye dê astê Zaxo serperiştiya rahêner War Remezan dê şêtin gorankariya biket faal. Faul ha dadvanî faul nehejmart. Yarîzanê ana El Fehed tûşî engaftinê bû. Yarîzanê ana El Fehed tûşî engaftinê bû. Daxwe selametiyê inşallah ev yariye jik derbas bit. Ev yariye derbas bitin bi hîç bê hîç ajawek û pêkanek û hingaftinek. Di vê yariyê de gol gelek zehmet dihête kirinê. Di vê yariyê de gol gelek zehmet dihête kirinê. Korteka zer bû yarîzanê Ana Alfet. Yarîzan Abbas Essam. Yarîzan Diyana El-Fehd biştin yarî bijit rahênerî ma yek der laib. Tu yani anko neşet neşet yariyê biket. Korner ji bo Zaxo. Korner ji bo Zaxo. Yalla Zaxo yalla Zaxo. Divê kornerêk da golê tumar bike. Tapa hate bilind kirin lê dubare hate birîn. Hate birîn tapa çû ji deverîge a ji bo Zaxo. Dikê awtê encam det jimare du Aram Salah divê awtê encam det yalla Zaxo aha. Tapa çû ji deverîge. Tapa destê te bergirîkarê yana Elfed û faul ji bo Yana El Fehed. Tapa ji bo bergirîkarên Yana El Fehed. Ji bo layê çepê yarîgehê de. Dubare çû ji derve yarîgehê ew ji bo Yana Zaxo. Yarîzanê Yana Elfet jimare 27 Mihemed Emmar hate di nava yarîgehê de ji ber ku yarîzanê wan êdî tûşî hingavtinê bû dubare tapa destê gulparêz Ebbas Heyder Sebîhî de şiya kontrolê ser tapê bikit. Tapa hate bilind kiribû nava rasta yarîgehê de. Faul ji bo Zaxo. Yelîze Yunus Cem'a dê faulê encam det. Yallah golakê tumar bikin û hemasetê bibînin. De em ji bi hemaset kevin, hin ji hemaset kevin tapa hate bilind kirinê. Tapeka bilind. Faul. Faul. Faul ji bo Fehed dubare hêrişek. Hêrişek li hate birînê ji li bergirîkarê yana Zaxo. Ez nizanim, nizanim aya la yarîzanê yana Zaxo li kî ve ne. Yarîzanê yana Zaxo li kî ve ne. Tapa destê yarîzanê Mihemed Emar. Mihemed Emar borayê çepê yarîgê. Dubare şaşiyek ji bergiriyê karên Yana El Fehd. Hêrişek ji bo Zaxo, hêrişek ji bo Zaxo, hêrişek lê dubare hate birîn. Serkeftî nebû yarîzanê Yana Zaxo. Yarîzan Mubîn, Mubîn Siwar. Dubare hêrişeka pêçewane ji bo Fehed. Dubare hate birîn tapa çû ji derve yarîgehê av ji bo El Fehed. Yana Fehed. Hêrişek ji bo tîma El Fehed. Fehed hêrişek ji bo Fehediyan. Yaysan Hesen. Hesen tapaka bilind. Lê dubare neşiya kontrolê ser tapê biket. Yalla pas, yalla pas, yalla pas. Yalla pas ya Zaxo pas. Yalla Zaxo. Oho, wallahi wallahi carna şaşî şaşiyê te yana Zaxo ez nizanim. Tap li wan bite bela. Tapa li hindek yarîzanê Zaxo bîte bela. Yanî tapa hêriş ya te ye dê bi ser keve. Her çaw bî temam. Hiç dadvanî hiç penaltî nehejmart dubare êrişa ku pê çawane yarîzanê dî digel te ye. Yalla yarîzanê dî digel te ye. Yalla yarîzanê dî digel te ye. Ho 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 ho. Serkeftî nebû. Serkeftî nebû êrişên pê çawane. Êrişên pê çawane. Êrişên pêçane yana Fehed di metirsîdar in. Metirsîdar in, metirsîdar in. Çû ji derve yarîgehê. Ew ji bo tîma Zaxo tapa destê golparêz Sîhat xelat da. Tapa destê golparê Siyad Xelat. Bû nava rastê yarîgehê. Offside. Offside ji bo Zaxo. Tapa dubare bûna virasta yarîgehê da û bergirîkarên yana Zaxo. Dubare ji bo Zaxoyan heta nuke hêç hêrişek nehatiye kirinê. Ne şiyana Zaxo ne şiyana Fehed. Yala ma golekê bikin çekê zawqê zawqê cemawerî yariyê bidit. Bareke hemasa bikevite yariyê. Yala Zaxo. Yala Zaxo. Yalla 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 ha ha ha. Mihemed Mistefa êkem hêrişek ciwan û metirsîdar divê nîva duê de ma dibêjin dişê divê yariyê de hêrişeka metirsîdar û ciwan. Hêrişeka ciwan û metirsîdar divê nîvê de û divê yariyê de. Piştî vê ma ya Gurçiyê ya na Alfehed hêrişek tenê hatiye te Ebas û te getî te xwe vetî erdê. Pa eger tu 5-6 hêriş hatibûn te, te 5-6 zarbe girtiban. Dengê çigî. Gorankariyê te yanê Zaxo. Yarîzanê yana Zaxo Reyan Newzat û digel yan digel Saman Dilûvan hatene nava yarîgehê de. Saman Dilûvan hate nava yarîgehê de. Digel da jik Reyan Newzat ew jî hate nava yarîgehê de. Yarîzan hef Ebdulwahid digel yarîzan aha ev jikê yarîzan Reyan Newzad jî kate nava yarîgehê de. Ka ev pê gorînê tenê dêşêt ast û encamê Zaxo bigorît an jî ne. Ast û encamê Zaxo dêşê bigorit an jî ne. Oho faul. Faul karteka zer heqê karteka zer e lê her çaw bît. Bergî kariyana Zaxo yarîzan Yunus Cuma. Yunus Cuma ser faulê. İnşallah be dibîte gol. İnşallah dibîte gol. İnşallah dibîte gol. İnşallah dibîte gol. İnşallah. Ya Allah ya Allah ya Allah. Tapastîna golê ket. Eger em bêjin bi tenê 5 santîma bû bil, bilindayî neba da bîte gol. Bawer bikin. Lê her çabî têrişa ku pê çawane ji bo Zaxo ji bo Fehed lê dubare bergirîkarên yana Zaxo tapa bilind kir. Tapa destê hêrişberê yana Zaxo da. Hêrişa ji bo Zaxo. Oho ne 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 serkeve serkeve. Serkeve şnîka şotê daniye çunkî a nûke ha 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 ha. Offside. Aya offside. Aya li vêra offside an jî out. Golparêz Abbas Heyder. Hêrişek pêçewane lê dubare tapa destê golparê Siyad Xelat. Siyad Xelat tabaka bilind. Ji bo zona Zaxo. Dubare Zaxo, dubare hêrişek, dubare hêrişek Zaxo, dubare hêrişek li encam kadê çawa bît yalla hêrişek ji bo Zaxo. Hêrişek ji bo Zaxo. Yalla Zaxo, yalla Zaxo, yalla Zaxo. Jimare ne? Jimare Emîn. Mobîn, Mobîn, Mobîn. Yalla Mobîn. Yalla Zaxo. Yalla Zaxo bi hêrişê bike gol. Lê serkeftî nebû Aram Salah di hêrişa xwe de, di şota xwe de, di lêdana xwe de. Dubare golparêziyana Elfet tapa dîr êxe ji golê. Em şên bêjin hêrişeka pê çawana û û hevdiş ya metirsîdar yana Fehed dê rîdan. Out ji bo Fehed. Yarîzan Mihemed Emar. Dê outê encam det. Bera ya Mihemed Elî Yarîzanê Elmoyana Fehed. Dê hiç hiç tiştek te nekiriye. Tapa nêzîkî zona gula yana Zaxo dibit. Dubare hêrişeka pêçewane ji bo Zaxo. Serkeftî nebî dubare tapa destê bergirîkarî yana Fehed. Tapa destê Yarîzan Musa Elî. Musa Elî ji bo Yarîzan Mihemed Elî. Musa Elî û Mihemed Elî. Dubare tapa destê Yarîzan Mihemed Emar. Mihemed Emar dubare bo nava rasta yarîgehê de. Faul ji bo tîma Fehed. Dest li ser Yarîzan Hesen Hesen. Tapa bûle rastê yarîgehê de. Heta nûke Zaxo çine yana Fehed El çine xola Iraqê dijiyê bin 16 saliyê de. Dijiyê bin 16 saliyê de. Hiç faul nehatiye hejmartin. Hiç faul nehatiye hejmartin. Hêrişek ji bo Zaxo. Hêrişek ji bo Zaxo. Heta nike yarîzanê ana Fehed el Erdiye û hiç dadvanî hiç faulek encam nedaye. Allah hêrişek ji bo Zaxo. Yalla Zaxo. Yalla hêrişek, hêrişek. Aya çi dikey? Aya tu çi dikey? Aya tu çi dikey? Yalla Zaxo, yalla hêrişek û pêçewane, yalla. Dubare hêrişek ji bo Zaxo. Dubare hêrişek ji bo Zaxo, ev hêrişe dibîte gol. Aya dibîte gol an jî ne. Aya dibîte gol an jî ne. Lê serkeftî nebû. Yarîzanê yana El Fehed El Erdiye. Dê rabe, rabe, rabe yarîzan jimare 77 Hesen Elî. Hesen Elî aya çi te kiriye? Hindek gorîn ji layê yana El Fehed hindek gorîn ji layê yana El Fehed ku yarîzan Sadr El Eldîn Ehmed dê te nava yarîgehê de herwesa jî Qasim dê te nava yarîgehê de û herwesa jî Heyder Tariq anku Heyder Tariq û Sadr Eldîn û Qasim Sadr Eldîn û Qasim û Heyder dêne nava yarîgehê de sê pêgorîn sê guhorîn. Heta nûke yarî çi ne bi çi ne. Hîç gol natiye tomarkirinê. Hem hêrişek ji bo yana El Fehd. Hêrişek, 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 hêrişek. Ho ho. Dubare serkeftî nebû. Heta nika nîva doyê da xola Iraqê bin şiyê bin jiyê 16 saliyê da. Bin jiyê 16 saliyê da. Zaxo çine ya Nalfe çine. Yarîzan Nuh Yasîn çej derve yarîgehê li pêş yarîzan yarîzan Ha Mirad Mihemed yarîzanê Fed çû ji derve yarîgehê. Belê. Û Qasim hate nava yarîgehê de. Out ji bo Zaxo tapa destê golparêz Sîhat Xelat Hisênî da. Tapa hate bilindkirinê bo nava rasta yarîgehê de bo zona El Fehed. Dubare êrişên Zaxo baştir bûye. Baştir bûye êrişên Zaxo. Yalla tikî taka. Yalla tikî taka û hêrişên xwe hêrişên xwe dubare bikin. Hêrişên xwe mucidî bikin. Tapa destê Yorîzan Enes Celalî da. Yalla Enes, yalla Enes. Lê Oh ho ho ho. Oh. Faul ji bo Fehed. Heta nûke nîva duê rastî çi bêjme hewe hîç hemasetek nîne yanî yariya bilind yanî nizanim çane rastî jî hema ez lê komentarî bi hewe dikim bes eger ast û encama bit rastî jî hema bes dê navê yarîzana tenê bêjim. Hîç gol neyête kirinê û hîç hema yariyeke eşwayî û nîva sahê de nîva yarîgehê de ne biçîte zona gola dî ne biçîte gola dî yanî yariyeka hêşta hemasî ne welew hêşta ev ê tenê pê negeştîne em şê bêjin bin jiyê 16 saliyê de em 14 15 ne belê pa her çawa bît hemaseta yariyê hinde. Faul ji bo Yana Fehed tapa destê Hesên Elî. Hesên Elî yarîzanê Yana Fehed ku dê faulê encam det. Hêrişek ji bo Fehed lê çû ji derve yarîgehê serkeftî nebû ew ji bo tîma Zaxo. Ew ji bo tîma Zaxo tapa destê Aram Salahî da. Aram Salah bû zona El Fehd yalla hêriş aha. Wah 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 ya Rab ya Rab ya Rab. Yarîzanê yana Zaxo Mubîn Siwar Zekî. Mubîn Siwar Zekî tûşên gavtinê bû. Tûşên gavtinê bû tûşên gavtinê bû. Mubîn Zekî. Mubîn Siwar Zekî tûşên gavtinê bû jimara ne. Êrişberê wan Zaxo daxwaz silametiyê bidixwazîn. Out destê golparêz Sîhat Xelat. Dubare tabaka bilind bû nava rasta yarîgehê de. Dubare çû ji derve yarîgehê out ji bo Zaxoyan. Out ji bo Zaxoyan. Dubare tapa hate birîn ve. Û nava rasta yarîgehê. Dubare hate birîn ve. Ji layana Zaxo ve. Hêrişeka pêçewane bû zona El Fehed. Dubare tapa destê bergirî kariyana Fehed da. Yarîzanê yana Fehed Sadreddîn Sadreddîn ji bo Hisên Elî Hisên Elî Hisên Elî hêrişek dubare dubare hekemî dadvanî gotê yariyê bike yariyê bike yariyê bike yariyê bike Yalla yalla Zaxo vê hêrişê pêçewane bike. Tapa destê golparês yana sî Zaxo Sîhat xelat. Dubare hêrişek ji bo Fehediyan. Dubare hêrişek ji bo Fehediyan. Lê dubare bergirî yana Zaxo şiyan kontrolê tapê bikin. Hêrişek hêrişek ji bo Zaxo. Lê bergirîkarê yana yana Fehed Yarîzan Baqir Hesên şiya tapê dîr bêxiş golê out ji bo enê korner ji bo Zaxo. Korner ji bo Zaxo. Korner. Vê gavê korner bî lê dadvanî şaşî kir got ew te bike destê golparêziyana anî korner ji bo zaxuyan çêbî. Lê dadvanî got bila tapa destê golparêziyana Fehd bila ew te xwe encam detin. Rastî jî tema hemaseta yarî hinde. Hemaseta yariyê hinde. Neşim çi hemasetê bidimê. Heta nûke bi yariyet eşwayî çîç heşmek nebiçûyê. Hê şîreşek neçûyê. Di ço hemasetê dime yariyê. Di ço anî Xuleka deh xulekê mayîn ku dê demê zidekiriyê te bilind kirinê. Em şên bêjîn nûke xuleka heştê di nîva doyê de. Xuleka heştê û gol. Gol bo tîma El Fehed. Gol bo tîma Fehed. Gol bo tîma Fehed. Gol bo tîma Fehed di xoleka heştiyê da Fehed şiya golê li ser yana Zaxo tomar bike di xoleka heştiyê da di bin şiyê li xula Iraqê bin jiyê 16 saliyê da. Min gota min got tawana dubare dêbêjim her yarî hin yarîzanê Zaxo delîva dest xwe bikin dê delîvê ciwan ser wanê te tomar kirin. Golê nekin dê gol ser wanê te tomar kirinê. Heta nuke encam Zaxo çin ne yana El Fehed êk. Yana El Fehed êk Zaxo çin ne. Di yekem êrişa nîva doyê de di xoleka heştê de Fehed şiya gola êkê li ser Zaxo tomar biket. Out ji bo out ji bo yana El Fehed. Out ji bo yana dubare bû yana Zaxo. Yana Zaxo û Kodişin gola we kevî tomar kin an jî ne. Yana Zaxo dêşêt gola we kevî tomar biket an jî ne. Golparêzê yana Zaxo Golparêzê yana Zaxo Siyad Xelat êkem hêriş çûyê tapa destî ket û çû golê da. Êkem hêriş çûyê. Xuleka 82 ye. Heş xulekê mayîn dê nîva duê bi du mayî kêtin. Heta nike yaneya Zaxo ya serkeftî nîne. Yana Fehd golek beramber de yana Zaxo hiç gol tomar nekiriye. Korner ji bo yana Zaxo. Aya ev kornere dê şitin encamî gorît an jî ne. Korner, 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 korner. Tabaka bilind bi asisteka ciwan yella Zaxo. Çavê cemaweriyê li te ku tu golê tu golê tomar bikî tabaka bilind, tabaka bilind lê dibare serkeftî nebû. Tapa bolayê rastê yarîgehê. Tapa bolayê rastê yarîgehê. Yarîzanê yana Zaxo pêkolê dikin ku gola wekeviyê tomar bikin. Yella Zaxo lê dibare bergirîkarên yaneya El Fehd şiyan kontrolê ser ta dikin tapa biçite ji derve yarîgehê ew ji bo tîma El Fehd. Xolekên dimayê ku di demê zêdekirî hêne bilindkirinê. Xolekên dimayîkê ku di demê zêdekirî êne bilindkirinê çend xolekê dimayîn faul ji bo tîma Zaxo. Çar xolek demê zêdekirî çar xolek demê zêdekirî di nîva doyê de hatine bilindkirinê. Heta nûke Zaxo hîç gol tomar nekiriye yana El Fehd serkeftiye. Di dimahîke xolekên yariyê de Zaxo dê şêtin encamî bi guhoret an jî ne. Tapa Yunus Cuma, Yunus Cuma yê li ser lêdanê ye. Ka dê şêtin vê lêdanê. A oho çû ji derve yarîgehê. Çû ji derve yarîgehê rabin. Xolê viya dadvanî negirin, dadvan fauleke penertiyekê bi hewa çêkir. Vêt yarîzan yan ji vêt yane Xwe li hêviya dadvanî negirit, hêviya penertiya negirit. Pêt encamê xwe êklav bikit. Da ku hîç eger çend şaşiyên dadvanî bin, şaşiyên dadvanî jî nekite bihane. Tapa çû ji derve yarîgehê. Golparêziyana Zaxo Siyad Xelat tapa bi lêdanekê bire ji derve yarîgehê a ji bo tîma Fehed. Out ji bo tîma El Fehd dubare guhorîn out xelet hate encam dan hate guhorîn ji bo yana Zaxo. Dubare out ji bo Zaxo. Yana Zaxo heta nike serkeftin tomar nekiriye. Yana Fehd bi golekê serkeftiye beramber Yana Zaxo çi ne. Di xolekên dimayîkê de ye ku diyarî bi dimayîkê di xola Iraqê bin jî yê 16 saliyê de. Faul ji bo tîma El Fehd. Xulekên dimayîkê yarî dê bi dimayîkê tin. Xulekên dimayîkê yarî dê bi dimayîkê tin. Yana El Fehd serkeftiye. Ew ji bo Zaxo tapa destê golparêsê yana Zaxo da. Golparêz Sîhat Xelat Hesen tabaka bilind bû nava rasta rîgeyê de. Yani yana Zaxo pitir hin yê doran dîne hin bergirî bergiriyê dikin çi. Em yê bike hêrişberî xilas. Bike hêrişberî. Dubare gurparêsî hat xelat şiya kontrolê ser tapê bikin. Hin hemî ji bîr nekin ku di vê rê de cemarê yana Zaxo di saytê FIFA'yê de dengî dine yana Zaxo. Ew ji her tiştekê giringtir e. Ji her yariyekê her nasnaveke rastî ji di xola Iraqê û ji derve Iraqê muhîmtir e. Heta nûke jik Zaxo li xolekên di mayikê de yana El Fehed serkeftîtir e. Yan ku yana El Fehed golek beramber yana Zaxo çi ne. Digel fîrka dadvanî yariyê hate dimayekînan di berjendiyana Fehed. Fehed şiya nîva doyê da golekê tomar biket anku yarî hate dimayekînan. Yarî dimaykat berjendiya yana El Fehed golekê beramberî çinne ku ya xola Iraqê da Zaxo Fehed dijiyê bin 16 saliyê da heta em wî yariyeka dî bimînê min çavdêriya Xwedayê mezin da.